Tu li meydana Taksîmê ye xuya ye û dixwazin yekê Gulanê weke her sal li wê derê pîroz bikin. Ji bo vê jî 84 kes biryara girtina wan derketiye. Lê dibêjin yanî hîna van kesan ew tawan encam nedane. Biryar bû di yekê Gulanê de pesnê rêkxistinên terorîst bidin. Tiştekî wiha di nûçeyê de heye gelekî balkêş e bi rastî. Ev ev kesana wê demê li ser çi esasî hatine girtin? Belê hêvîdar ji xwe her sal beriya yekê Gulanê ji ber ku hin kom û rêxistin û partî û sendîka dixwazin werin yekê Gulanê li meydana Taksimê pîroz bikin ji ber vê qasê operasyon û desteserkirin tê kirin. Îsal jî hate kirin. Îro serê sibê bi awayeke hevdem polês avêtin ser malên 92 kesan û 92 kes hatine desteserkirin niha li gorî agahî û zanyariyên herî dawî lewra Serdozgeriya Komarî ya Stenbolê derbarê 108 kesan de biryara desteserkirinê dabû. Serdozgerî îdia dike ku ev kes dixwestin yekê Gulanê li meydana Taksimê pîroz bikin û her wiha ji bo rêxistinên terorî jî wê sloganan biavêtan ji loma jî derbarê wan kesan de biryara desteserkirinê hate dayîn. Niha em li meydana Taksimê ne. Bila hevkarê min Farûk Uysal nîşanê we bide. Ev du roj in ku li vê derê jî polês, hêzên ewlekariyê amadekarî dikin. Mesela ev bariyer niha hatine dorpêçkirin li derdora meydana Taksimê. Li aliyê din jî li her aliyê çar aliyê em dikarin bêjin ku meydana Taksimê êdî ji aliyê polêsan ve ji aliyê bariyerên polêsan ve têne dorpêçkirin. Ji ber çi? Ji ber ku di yekê Gulanê de Hin kom û her wiha rêxistin û partî dixwazin ku li meydana Taksimê yeke Gulanê pîroz bikin lê belê bi biryara Wezareta Navxweyê û her wiha bi biryara Walîtiya Stenbolê ev 12 sal in ku pîrozbahiyên yekê Gulanê li meydana Taksimê hatine qedexekirin. Ji loma jî çi bûbû? Dîsk, sendikayên wek Dîsk, Kesk, TMOB, TTB, CHP, tîp û her wiha dem Partî biryar dabûn ku li Kadıköyê, li navçeya Kadıköya Stenbolê yekê Gulanê pîroz bikin. Lê belê di nav de SP, Partîzan, Komîteyên Lîseyan, HKP, Lîmter Îş, hin sendîka û rêxistinên çepgir û şoreşger jî û her wiha hin însiyatîf û komeleyên xwendekaran jî bangewazî kiribûn ku wê li meydana Taksîmê pîrozbahî bikin. Ji loma jî ev operasyonên îro jî Tê gotin ku ji ber ku naxwazin ku dewlet û desthilatdar naxwazin ku ew sendîka û partî û her wiha rêxistin werin li meydana Taksîmê yekê Gulanê pîroz bikin ji loma jî ev operasyon dane encamdan wekî ku me got derbarê 92 kesan de niha hatine desteserkirin lê belê bi giştî derbarê 108 kesan de jî biryara desteserkirinê hatiye dayîn sê lêpirsînên cuda hatiye birêvebirin. Niha di nav de em dikarin bêjin ku Hevserokê BEKSAVê Ahmet Uçar, ji rojnameya Özgür Gelecekê Perihan Erkılınç, Ayşenur Demir, her wiha ji Kolektîfa Ekolojiyê ya Polenê Cemîl Aksu, her wiha endamên Koma Muzîka Grup Yorumê du kes hatine desteserkirin. Derbarê sê kesan de biryara desteserkirinê hatibû dayîn. Ji partiya SP'ê ku SP ji yek ji pêkhateyên HDK'ê Kongreya Demokratîk a Gelan HDK'ê ji wî rêveber û endamên SP'ê jî hatine desteserkirin. Ji Grup Vardiyayê gelek kes hatine desteserkirin. Solîstê Grup Vardiyayê hatine desteserkirin. Ji Partîzanê, TÖP'ê her wiha ji Kaldıraçê jî hin kes hatine desteserkirin. Ji xeynê Stenbolê jî li bajarên wek Enqere, li Enqerê sê kes, li Konyayê heft kes, li Eskîşehîrê jî herî kêm 12 kes bi giştî wekî ku me got 92 kes hatine desteserkirin. Ev operasyon jî hêj berdewam dikin. Lewra hê jî 16 kes nehatine desteserkirin. Wekî ku me got her sal beriya yekê Gulanê li hemberî ew partî û rêxistin û sendikayên ku bangewaziya Taksîmê dikin ji bo wan jî ev operasyon û desteserkirin têne kirin. Ev operasyon berdewam dikin. Wekî ku me got du roj şûnda Wê yekê Gulanê beşekî sendîka û partî wê li Kadıköyê pîroz bikin lê belê beşekî jî wê hewl bidin ku li meydana Taksîmê li vê derê yekê Gulanê pîroz bikin. Gelekî spas Omer Sönmez tu ji Stenbolê li gel me bû.